Wî qelbê xwe ewê hişk bûyî, pas zingar girtî, paqij ke û şerjê ke. Berî tu qurbanê şerjê kê, nîfaqê û durûyê şerjê ke. Berî tu qurbanê şerjê kê, riya heram, malê heram şerjê ke. Berî tu qurbana xwe şerjê kê, navbeyna xwe û nefsê û şensê nefsê ku te xalib dikin ser emrê Xwedê wê nefsê jê ke. Û ji nû ka bêje qurban. Allahu Ekber, Xwedê Teala dibêje, Ne goştê wê digihê min, ne xwîna wê digihê min, lê teqwayî ji we dixwazim. Teqwayî ez ji we dixwazim. Ebû Amama El-Bahilî, Xwedê Teala razîbûna xwe lê ke, bêjî ez î wira wisa xemgîn im, deynê min hene li camiyê me tena xwe me. Hatiye camiyê, baş e yekê weke vî nehatiye. Baş e yekê weke vî nakê nehatî malayî xira kiriba. Gul camiyê me. Ittaqullah. Ittaqullah haqqa tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Wasiyeta her cum'a li her minberê Xwedê Teala emrî însan û cina kiriye. Ê mukellef in bi îbadetê û taetê û bi emrê Xwedê Teala bi cî bînin. Ummeta la ilahe illallah bêguman axiftina xweş. Peyva xweş eger me'nek hebê, eger xuyanîke wê hebê delîla exlaqê xwediyê xwe û diristbûna îmana wî. Ne axiftina nexweş, peyva îşq, peyva sert, mucadela, fehş di gotinê de mirov xwe ser hevalê xwe xwe bilind bike delîlê însan muflis e. Ji exlaqa yek, ji îmanê du, ji terbiyê sîyemê. Xwedê Teala Ezze we Cel pêxemberê xwe xwedî kir ser vî exlaqê mezin. Ma urife nebî nehatî pêxember aleyhi selatu we selam ne gotine kane fehaşen gotine ma kane nebîyu fehaşen wela bedîa ne gotin lewçe bû haşa. Ne gotin dirû bû haşa. Ne gotinê pêxember dilê însanan dişkenand haşa. Çimku li ser wî nazil bûye ev a peyva Xwedê Teala ku gotiye weqûlû linnasî husna. Te ev ayet xwendiye te nexwendiye? Tu li ser mena vê ayetê sekinî tu nesekinî? Tu rawestiyayî tu nerawestiyayî? Xwedê Teala ji te re gotiye ya birayê bi qîmet weqûlû linnasî husna. Kelîmeta xweş sebeb e ku fitnekê vemirînê, kuştinekê li ber derî bidê paş. Peyveke xweş, tu ji ereba xwe cama xwe daxê, tu bêjî yekî bibihûre, ez şaş im, ez heqsiz im, yeter ev kelîmete ha bes e ku deriyê fesadîkê di wê saetê bigirê, tu nizanî dawiya wê çawa ye. Lê mixabin. Em ê çiqa bi pêş de herin wê dîndarî wê kevê camiya de. Em ji dervî camiya wê dîndarî namîne. Geleke dîndariya te xwanê bê ji dervî camiyê jî dema tu werê tu bi yekî re diaxivê. Pêxember aleyhi selatu weselam tim û daîm Dilê însana xweş dike, dilê wan nedihişt. Heta eqrebu nnas îleyh, heta û kafirê nêzîkî wî aleyhi selatu weselam dilê wan nehiştiye. Careke tenê Pêxember sallallahu aleyhi weselem berê pişta xwe daye kî mirivkî, mirivkî hatî cem Pêxember got ya Resûlallah tiştê Xwedê Teala ji te re gotî ka ji min re bêje. Pêxember got ez ana ne musaîd im. Ana ne wextê wê ya. Evî însanê ha navî Ebdullahê kurê Ummî Mektûm e. Însanekî ji her du çava hafiz e. Kor e. Vî însanê han Pêxember wextê got jî ne li mala xwe paldayiya û li camiyê paldayiya. Pêxember doza Îslamê dê xuyakirin ji cem kî? Cem Uqba kurê Ebî Muît, Ebû Sufyan û Ebû Cehel û ê din û Ebû Lehebê wan. Di nav koka wan de ya nesîhet kê, riya Xwedê Teala ji wan bijê, bijê qîmetê xwe, deyerê xwe kêm nekin, xwedanê vê memleketê ne, li qîmetê we hebê, bi îmanê û nê ezîz bin. Ev mirovê han ew jî hatiya xitiyara bê ya Resûlallah ka ka ji min re tiştekî bêje û tiştê Xwedê Teala te elimandî ya Resûlallah pêxember got here ez ane musaîd im. Pêxember di halekî de bû gazî wan muşrika dike. Hûn zanin Xwedê Teala çi kir? Ji pêxemberê xwe re got. Navê pêxember negot. Bes sadece got, Ebese ve tewella en ca'ehu'l a'ma ve ma yudrike leallehu yezekka. Ebese ve tewella got berê xwe me'dê xwe kir û xeyidî. Me'dê xwe kir te ya Resûlallah, tu di wecî de tu me'dê xwe kir we tewella, wextê hate ba te, en ca'ehu'l a'ma, wextê ew ê hafiz her du çavakor hate ba te. Wa ma yudrîke, tu çi zanî ya hebîbê min, belkî ev ji van xêrtir e. Aleyhi selatu we selam wextê ev ayet nazilî wî bû da ket ser qelbî wî na, Cibraîl, Pêxember aleyhi selatu we selam wisa xemgîn bû, Wisa ber xwe ket, çi dema ku Ebdullahê kurê Mektûmî hafiz dîtiye, ê kor dîtiye, goyê ser çava Ebdullahê ku Xwedê Teala ji bo wî xatirî wî nake, gazin ji hebîbê xwe kirine. Pêxember çi kir? Dilê xweş kir. Dilê însana, şikenandina dilê însana belake mezin e. Heya te tişt zimanê te hebe tu dilê însanekî nehêlê. Pêxemberê Xwedê Teala ya tiştekî besît gote vî însanê got ez ne musaîd im, ana here Rebbê alemê ev peyva han, ayeta han gote hebîbê xwe çime te wisa kiriye. Belê Aleyhi selatu we selam hedîseke dî dibêje, Enfe'un nasi ilallah Em însanê bi qîmet û deyerlî ba Xwedê Teala hûn zanin kî ye? Hûn zanin kî ye? Ê ku rojê 20 rik'et limêj bike, teheccud, her min xitmekê bidî her ro. Pêxember gotiye Enfe'un nas ilallah Afdalul însanê bi qîmet ba Xwedê Teala enfe'uhum linnas Ê bi kêrî alemê tê. Ji hevalê xwe re baş e, ji cîranê xwe re baş e. Ne qoçelê wî hazir e û di vî re dikê û di vî re dikê, di xwediyê xwe re dikê, pismamê xwe re dikê. Wa ehebbul e'mal, em ê hedîsa xwe berdewam bikin. Resûlê Xweda gotiye wa ehebbul e'mal ilallah, emelê baş, baş, ba Xwedê Teala delal, sururun tudxiluhu ila qelbi imri'in muslim. Şahîkê û kêfxweşîkê tu dirxê dilê însanekî mu'min de. Allahu Ekber. Çiqa xweş e kelîmeta xweş. Tu zanî bi kelîmeke he xweş te însanek ji camiyê re te kêm kir. Tu vê zanî tu nizanî. Dixwazî vê qisa te bêjim. Xorteke dihate vê dê. Têk tu ku mêk tu kawî tune ye. Tamîre xwe tanî dernekê de. Dernekê tanî. Yetîm Gunler derneyî aniye her în xutbe qeyd kir. Ne sefha wî heye ne rûpela wî heye. Ji dernekê tanî te'b torbê arvan ser pişta xwe tavêt hate xutbê. Hate xutbê xutba xwe dikir. Ne wî got ser zimanê wî ji hevalê xwe re gotiye dilî maye. Got ev di care yek bela xwe min dixe. Got bêjim tîk tok çî? Va xutbê tu qeyd dike tu pera dê kî? Çima tu qala însanê gol daweta nakin û pîrekê xwe xwe tazî dikin tabî têk tu tu qala wan nake? Însanê go fuhûşî dike çima tu qala wan nake tu mêrxasî? Însanê bê emriya Xwedê Teala dikin kuştinê dikin memleketê tu qala wan nake? Însanê xwe tavêjin 24 saet têk tûkê xwe digirin xwe û zilamê xwe di dey nake. Emma sîlahê mu'min ku zikrê Xwedê Teala bela ke, emrê Xwedê Teala bela ke, li dinyayê û li cîhanê bi zêdeyî 100,000 însan temaşa ke, te ew jî men'a kir. Te men'ayî xortî camiyê kir. Bi te here raje webala wî. Webala wî heta roja qiyametê. Û xort û nû vegere riya Xwedê Teala. Nû vegere riya Xwedê Teala. Nû hatiye camiyê. Saleke hew Xwedê hedayet kiriye. Sedî îsrar çiye heye tu qala wan nakê, te dilî vî însanî şikenan, têk tok cî. Ev çi peyv e, ev çi axiftin e, ev ne exlaqê pêxember e sallallahu aleyh we sellem. Eger tu were camiyê tu rast nebe ya bo tê camiyê çi? Tu li camiyê tu exlaqê xwe der berz nekê û bilind nekê û qîmet nekê. Xwedê Teala ji te re gotiye we qûlû linnâsî husna. Pêxember gotiye sallallahu aleyh we sellem ji te re, Xwediyê peyvê ji te re dibêjim. Û tu li vêrî tu dengê min dikê. Pêxember gotiye sallallahu aleyh we sellem inne fil cennetî ğurfeten di behiştê de, di cennetê de ewa cîk heye, ewa dîwanek heye yura zahîruha min butûnîha ê ji derve hindir dibînê, ê hindir ji derve dibînê hingî nazik û şipala. Hezretê Ebû Mûsa el-Eş'erî ê ku hedîsê rîwayet dike Ebdullahê kurê Emro ye, kurê As. Got, Ebû Mûsa got, Qurban ev cinneta ha ji bo kî amade bûye? Ji bo kî amade bûye? Pêxember got, Men alana al-kelam ya Rabbî. Êl peyvî xweş. Peyvî ne eşq. Peyvî nake ne wilo şiddetlî. Ne peyvî nake însana pê tê şênê. Sedbarê mila û ne şikenandina dila. Şikenandina dilê însanekî tu Xwedê Teala Ezze we Cel tu aciz kê ser heft ezmanê bê sitûn. Got lîmen alana l-kelam ê ku peyvî wî bi alemê re yumuşaq bin, nazik bin, nerm bin, ne qoçelê ku qoçelê qurbanê hazir in. Ser mesela qurbanê. Birayê ezîz. Guhdarên delal, wextê we qurban şer jê kir, ewlîka berî hûn qurbanê şer jê kin, wî nefsa mezin şer jê kir. Berî tu qurbanê şer jê kê, wî qelbê xwe ewê işq bûyî, pas zingar girtî, paqij ke û şer jê ke. Berî tu qurbanê şer jê kê, nîfaqê û durûyê şer jê ke. Berî tu qurbanê şer jê kê, riya heram, malê heram şer jê ke. Berî di qurbana xwe şerjêkê navbeyna xwe û nefsê û şensê nefsê ku te xalib dikin ser emrê Xwedê wê nefsê jêka û ji nûka bêje qurban Allahu Ekber Xwedê Teala dibêje ne goştê wê digihê min ne xwîna wê digihê min lê teqwayî ji we dixwazim teqwayî ez ji we dixwazim Ebû Emame El-Bahilî, Xwedê Teala razîbûna xwe lê ke, bijî ez î wira wisa xemgîn im, deynê min hene li camiyê me tena xwe me. Hatiye camiyê baş e yekê weke vî nehatiya. Baş e yekê weke vî nakê nehatî malayî xira kirban. Ku li camiyê me gomdî ku heme gomdî camî ruhnahî da. Gomdî pêxember hat. Gul bê namil û tenga ku hat û helo eleyhîsselatu wesselam gul min hêr exlaqê pêxember binêrin. Hat û lê nihêt ku çi bela te ye? Got, got min serê xwe tewa. Got eleyhî selatû weselam got, Ebû Emame çi bela te? Got ya Resûlullah derdê min pir bûne îro û hinek deynê min hene. Eleyhî selatû weselam got destê xwe veke û di vî duayî bi min re bike. Got ya Rebbî ez xwe bi te diparêzim, di hewza min ji zulma zilama bike. Bela zilamê were bike. Û tu hewza min ji deyna bikê. Û ya Rebî tu deriyê kul û xema û xemgîniyê ser min bigire ya Rebbil Alemîn. Û Ebû Emame dibêje ev dua min kir bê wellahî bereketa pêxember û duayî ev kulê min çûn. Ev exlaqê pêxember e bira. Siqintiya me astengiya me ne astengiya birîkbûna valabûna birîka ye. Astengiya miletê me taybetî me kurmanca. Astengiya me ne birîk valabûna birîkê ye, valabûna qelba. Xwedê wekî ra vabûna qelba ye. Li ser asta gundekî, ser asta cîranekê, taxekê, ser asta gotî wîlayetekê tê bînin di her derî de însanekî ji însanekî hes nake. Yek xêra kesî naxwaze. Ev her du têne camiyê, her du jî mêja cum'ê dikin. Her du jî terawîha dikin û her du çûne hecê û hatine umrê jî, her du jî dilê hevdu şikenandine. Roja îdê jî hat, berê xwe guhartin çûne mala xwe. La hewle we la quwwete illa billah. Li vê guhdarê guhdar kin Sufyanê Sewrî, Xwedê Teala jê razî bê, bêje Inne min a'zemil qurubat en emelê tu xwe pê nêzîk bê ba Xwedê Teala cebrul qulub, tu dilê alemê xweş bikî, tu dilê alemê nehêlê. Ulemayê me dibêjin rehma Xwedê li wa bê, gotiye Men meşa beynen nasi liyujbirel xewatir edrekethu inayetullahi fil mexatir. Ax min zanîbana vê manê ez hê jî bidime xuya kirin ji wan. Tabîr mecazî nema karim bidim. Hema ez ê şîrove bikim ji we re bi tiştekî besît. Dibêjê ulemayê me gotina, Însanê bimeşê ser rûyê erdê dilê alemê ê xemgîn bûyî hatî şikenandin û dilê wan xweş bike û wê xemgîniyê ser rake, înayeta Xwedê Teala yanî lutfa wî, kerema wî, îhsana wî wê bigihê te dema ku tu gihayî ber helakê. Tu bêjî kesî ne ji vê qezayê xilas nabim, tu yî Xwedê Teala te xilas kirî. Ji ber çi te ji yekî re gotiya bêhna xwe fereh ke wê dinya biqedî. Kelîmeta xweş wellahî tu mesrefa wê tune ye. Axaftina xweş ji birîka te tiştekî nayê bira. Axaftina ne axaftina nexweş malxirabûn e. Axaftina nexweş xezeb e. Kelîmeteke pîs weke dareke pîs e. Koka wê xebît e, pelê wê xebît in, zerzewatê, meyvê wê pîs in, xebît in. Zimanê xwe miqate be. Weqûlû linnasî husna. Cabir got bavê min mir. Bavê min mir. Got, Pêxember hat aleyhi selatu weselam got ez dîtim got Cabir xêret û xemgîn im got heyran bavê min mir û û zarokê wî kişiye ta min ez muslîmama zêwa xwe dîkim û deynê alemê ser min. Û pêxember got, got ya Cabir got wellahî çi însanê şehîd çûye Xwedê Teala pê re axiviya di navbeyna wî şehîdî sitar û hicab û perde haya. Got wellahî Xwedê Teala bavê te re peyivî axivî kîfahen yanî rû bi rû. Bê perda, bê sitar Xwedê Teala bavê te re axivî û got, Ya bavê Cabir, hêvîkê ji min ka got, Ya Rebî tu min vegerîne dinyayê, ez şehîd rêka te de herim. Xwedê Teala got, Nexî, vegerandin dinyayê tune ye. Goxtê ev gotina gote Cabir, bêjî wisa teselî kete qelbî de. Zahirê Eşceî însanekî koçer e. Derdora Medînê, Pêxember zanê got çi? Got, got Zahirê Eşceî koçerê me ya, em bajarvanî wî ne. Em bajarvanî wî ne. Got, Zahirun badiyetuna ve nehnu hadirun. Mesela Zahir çi ye? Yekî feqîr e, tê ji xwe re koçer e, pezî wî heye, penîr difiroşê Medînê. Hatiye mala Pêxember, got ya dê Aîşe, Pêxember mala. Hezretê Aîşe pêş perdê gotî got Pêxember ne li mal e. Bêje derket. Aleyhisselatu wesselam hat. Aîşe got ya Resûlullah tu zanî kî pirsiyariya te kiriye? Kî hatiye mala te? Got kî? Got Zahirê Eşceî. Pêxember got bi heqê Xwedê ke Zahirê Eşceî hatiye mala min. Wellahî qiralê rû mebane Pêxember û qîmet nedayê. Yekî feqîr e, dilê wî şikestî ye, melûl e. Eleyhisselatu wesselam hata Medînê ku Zahirê wî rûniştiye, selka xwe daniye ku Pêxember ji pişt wî ve destê xwe hembêzî kir, got, Kî vî kolê ji min kirê? Kî vê kolê ji min kirê? Zahir got, Ya Resûlullah, Xwedê tu min firoşê tê xesirê jî kes ji min te nakirê. Kes mij te nakirê ya Resûlallah. Got Pêxember gotî ya Zahirê Eşceî got qîmetê te ba Xwedê Teala pir e. Ya birayê ezîz ne exlaqê Pêxember e gotina te eşq bê, tu dilê însana bihêlê, tu dilê alemê bihêlê, însanekî nû hatiye mizgeftekê, camîkê, tu bêjî ê weke te mêj dikin. Beriya sê û du roja yek hate ba min, got roja Erefê bi rojî me. Yekî re got min re siwar bû, got got qê tu madî te nexweş e, got wela Erefe ye, hebikî stî bûme. Got ma tu zinayê dikê? Got got ne'ûzûbillah. Got tu diziyê dikê? Got ne'ûzûbillah. Got ma lê alemê dixwê? Got e'ûzûbillah. Ê got çi rojiyê win digire lo? Yanî divê însanekî zinaker bê rojî bigire. Yekî fahiş bê, heramxwer bê divê bi rojî bigire. Yanî rojî haşa pêxember û sehabê kiram êce fehm kir. Yanî vî însanê got çi kir? Got wellahî dilê min ji îslamê sar kir. Êwel ya însan tu de'wa 40 însana dikî. Hûn de'wa 40 însana dikin. Dilê alemê şikestî eme feqîrî, yekî nexweş e, yekî nû tobe kiriye, yekî ji nû ji îsrarê vegeriyaya, ji nû îçkê vegeriyaya, berê xwe daye camiyê, te men'a wî ji camiyê kir, te men'a wî ji mizgeftê kir. Hûn çine camiyê çi? Ya ummeta la îlaha îllallah, men la yerhem la yurhem. Tu rehmê li alemê nekî Xwedê Teala rehmê li te nake. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فيا فوزكم من استغفرتم الله تعالى.